Qadê pifkite solê, hêşta ez û tu nizanîm kî ne pêxû pêlavê gorê. Ez û tu. Eger peşê mana şax lê hatibane, yê min û te da merîxê maçî kin. Serbûrekî bi xwe bînîn, eger nebîne dewlet jî, belkî di xewnê de bibînîn. Ha li vêrê ez tu dê moçê xwe stînîn. Ez û tu. Destpêka min bû nivîsîna hozanê û Xwedê Teala ev îlhame daye min. Teqrîben sala 82yê min dest havête hozana vî şêweya ku dibêjin hem komedî û hem wekî dî ku dibêjin hozana min rexne rexneka komedî ya wezn û qafiye. Yê duhî hatî ev rûke silavê min û te jî naket. Yê villa 200 deftera ava diket. Yê dixwit aşe têra naket. Kes behsê min û te jî li ber kuçkê di bala viya jî naket. Ez û tu rêz û silav hene bo hemî dayikê şehîda. Ez çavê hemî pêşmergeha maçî dikim yê ku ev rû kel sîngê cephey tivenga wan di destê wan da û miqabilî vî dijminê pîsê çapel. Ne babo ne, ev rû ke ez tacir im, ez ê bi dolarî dixurim, dûr feqîrî zivirim, min pareyê teyn ez namirim. Ez û tu. Û ez û tu ev rûke ji xwe nagirîn. Çîne jûr ve dergehî li xwe bigirîn. Ev rûke ez tu yê tivenga şerefê hilgirîn. Li sîngê cepey ez tu yê dixurîn. Ez û tu. Min û te kaxeza xiyanetê ya sotî. Roja ewil heta ev rûke min û te ya gotî Kurdistan yan neman. Ha li vêrê cihê daxê ye. Hindek yê teyên bi xwe min û te dikine kenî, vêca niza. Ez tu dînîn, yan ji nezanîn, yan ji dixişîmîn, yan ji mirîdên vê axê ne. Yasa tiştekê gelekê ciwan e heke ji hemî mirova bigirit. Lê mixabin eger em bêne Kurdistanê geleka cêwaz e li gel alemê. Aslên em dê nabeyna feqîrî û zengînî de heta rastiyana seyara. Min divêt ez tiştekî bêjim. Ez bêjim hindî zabit û şertî miror in, bo sayiqa Azraîl in. Lê mixabin çavê xwe li efrît û minîkan neqînin. Bes îcazê ji feqîr û ja rastînin. Birayê şofêl çav li efrît û minîkan neke. Minîka bê sayiq mesûl e. Eger tu bawer nekî, zabit e miror e. Kê bikujit û kî vebiçit, ne zan şîn e û ne sor e. Erê ev e qanûn e? Li vêrê mixabin û sed mixabin ez dibêjim bo dezgehê ragihandinê ku ev rûke dê klîpê bî televîzyonê, televîzyonê eger te westek li wêrê hebe şola te ya dirust he dê ête xorê. Bilanê çend neya baş jî bit dê nexorê. Û eger tiştê te çendê baş bit te kesê li wêrê nas nekî şola te ji binî dirya. Zanîna me bû derhem, rawestan dest û qelem, em nagehîn sebeb em, hemî xweşî dê bine xem. Spî kotir bû selam, çûm tewafê bê kelam, mezin evro bûn xulam.